Bi destûra navê Xwedê û Tawisî Melek, dem û saxiya we baş be gelî temaşevan û guhdarên hêja. Êvara te jî bi xêr be hevalê min ciwaniyê Dawid, tu gelekî bi xêr hatî. Kerem ke tu jî silavekê bide temaşevan û guhdarê me. Xêra Xwedê te be hevalê Kemal. Min got êvara te bi xêr be hevalê Kemal û hekê me guhdarî dike dost û heval û meriv û û ê heya Tirkiyê û ê gund û der û cînarê me silava gişa dikim û bi xêr û xweşiyê de bin û em karin bi xêr de bernama xwe dest pê bikin. Saet xweş spas. Belê temaşevan û guhdarên hêja. Ez ê hewl bidim di vê bernameyê de pêşîn hinek ji bîranîn û kesayetiya hevalê xwe Dawid û zanînên wî yên li ser dîroka wextê pêşîn wî ji gundê Dawidiyê ku di herêma Çinarê û Amedê de ye, koç kirine hatine Wêranşarê. Her wisa bi kurtasî jî li ser dîroka gund û nişteciyên gundê Dawidiyê û bi taybetî jî zargotina ku min li ser meznaya rahmetiyê Mihemed Kaya ê Êzdî yê ku maqûl û maqûlê gundê Dawidiyê û Amedê bû, pêstiye û ji ber gotinên rahmetiyê Mîroyê Heso birêz Cindiyê Kinhê, rahmetiyê Apê Hemo Borancik û kekê Şêxmûs Tekal berhev kirine, her wisa hinek dîmenên gundê Dawidiyê yên ku Ay Studio min ji ber anîne û kekê Dawid Îbrîk jî hinek vîdeoyê klîpê xwe dabû me, spasiya wî vî civê de niha dikim. Îca wextê me bimîne em ê dikaribin hingê di bernama xwe de hev bi erkandinê de em ê tiştê ew bej bibêjin. Ez hêvî dikim ku temaşevan û guhdarên me jî nêrîn û bîranînê xwe bi nivîsandina alfabeya tîpên latînî bi me re parve bikin û heta dawiyê jî sebir bikin bi me re bimînin. Belê birayê Dawid ji bo ku em niha hinek ji kesayetiya te û malbata te nas bikin, em ê pêşîn li vê klîpa min ji bîranîn û hevpevîna ku me di heftê meha sisiya 2010 de bi te re çêkiribû û di wir de jî kesayeta te û bi serhatiyê te tê de têne xuyakirin. Em ê pêşîn wê guhdarî bikin û dû re hinek ez ê pirsê min ê hebin em ê werin cem pirsê xwe. Em niha bibirênin ku Baş e birê Dawid îro heftê meha siya 2010 ye niha mala ava be Xwedê ava bike ez mala we me û wekî min ji te re pêşkêş kiribû min got ez dixwazim wekî hevalekî dostekî em hev nas dikin wekî birayekî ez dixwazim çend peyvan çend gotinên te serpêkhatiyê te ji bo şexsiyeta te kesayeta te ku em karibin hinekî bidin naskirin û em biparêzin ji bo pêşerojê ji bo navê na kezê çend pirsa ji te bikim birê tu bi xêra xwe bersiva pirsên me wisa çawa ku em pirs bikin goriya dilê xwe tê bersiva em bidîn û di nav pirsan de jî pirsên ku ne bi dilê te bin tu bêjî ez bersiv nadim jî tu azad î yanî ew jî tiştekî heqê şexs e. Tu bi xêr hatî û ev xebata te ser xêrê be Xwedê bi xebata te re. Ez spas dikim. Baş e kerema xwe dikarî bêjî navê te çi ye, tu li kurê çêbûyî û tu kengî çêbûyî? Ez Dawudê Bişarê Mîro me, Dawud Gören. Ez sala 1950 li Wêranşarê li gundê Xivê de çêbûm. Saet xweş. Dînê te çi ye Dawud can? Ez êzdî me. Û terîqeta te? Ez mirîdêm Şêx Ûbekirî me. Saet xweş. Ji mirîda eşîra we? Dawudî. Dawudî saet xweş. Baş e Dawud can, zimanê ku te pê te pê dîn û terîqeta xwe pê nas kiriye çi ziman bû? Zimanê kurmancî. Saet xweş. Û zimanê wekî gava yek ji te bipirse bêje miliyeta te çi ye? Tu bêjî çi? Wala vaya ev sewal hinkî tevlihev e. Belê. Berî gişî me xwe êzdî qebûl kiriye. Û em divên ev zimanê me jî êzdîtariya me ve girêdayî ye. Me got em zimanê me ê kurmancî ye hema gorî dîtina min ev zimanê me êzdîtarî ye. Zimanê welatê Êzdiya navê welatê Êzdiya çi ye? Êzdîxan. Navê welatê Êzdiya Êzdîxan e û li gorî axaftina te çi firqet di navbêna peyva Êzîdxan û Kurdistan de heye? Gorî dîtina te yanî belkî tu nebe jî Dikarî bêjî tune, dikarî bêjî çawa dizanim. Êzîdxan gorî dîtina min Êzîdxan berî ola dişayê û girêdaya bi Kurdistanê ve piştî xela qetlîama Êzdiyayê û Ez karim derçendê. Belê kerem ke bre. Ji dilê te de ba ke welatê tu bixwe. Ez divêm welatê me Kurdistan nabe welatê me. Saet xweş. Li goriya dilê xwe xeber de yani saet xweş. Bela wî adêm Kurdistan belkî hêneka be neyê me. Belê. Li daxaftinê Êzdiya de gelek caran peyva kurdî û kurmancî derbas dibe. Tu karî kera xwe ji me re ferqeta nava wan de çi ye? Berê me digot kurmancî. Belê. Tiştê me ji bav û kalê xwe fehm kir. Me digot kurmancî, me digot însanê ne êzdî be me ji wan digot ê kurmancî. Belê. Bela wî hawî me yekî bigota va kurmanc e yani me digot ev însana sulman e ne êzdî ye. Ne ji dînê me ye. Ne ji dînê me ye. Em me ji dê û bavê xwe kalê xwe me wa fehm kir. Birê Dawid nêrîna te de nifşê me êzdî ye nû dikare ilmê xwe qewl û beyt û dihayê xwe bi zimanekî xerîb fêr bibe ya hîn bibe û êzdiyatiya xwe xwedî bike. Bi zimanekî. Bi zimanekî din. Belê. Ez zanim ku tu li welat Ma tê tê vê bela çi ye? Belê. Em vay em em bi sala li Ewropa ne. Belê. Û zema wextekê were zarokê me ê zimanê xwe dê bavê xwe wenda bikin. Zimanê xwe dayikê wenda bikin. Ba netê wî hesabî kî ola xwe jî wenda bikin. Karin gora ew zimanê elimîne. Min lê biborin ez dixwazim careke din ê lêborînê dixwazim me destpêkê de şaşîtiyeke teknîkî kir ji kerema xwe me biborin ez niha dixwazim vîdeo klîpê me ji nû ve bê serî û me biborin careke din ê. Dîmenê Gava yek ji te bipirse bêje ne ji dînê me ye. Ne ji dînê me ye. Em ji dê û bavê xwe kar wenda bikin. Ba netê wî hesabî kî ola xwe jî wenda bikin. Karin gora ew zimanê elimîne ola xwe jî dewam berdewam bikin. Belê, ez ji dîtina te spas dikim. Ez zanim ku tu jî li wekî me li welat wextê ji welat derketî tu bîr û baweriya te hebû û wekî me dît te jî xwendina xwe destpêkê heta nekî ya bilind te li welat xwendina xwe jî te xwend û em Zanin di nava wan dû nava wan nava wan roja de eger bêjin nava wê jiyanê de gelek tadeyî û zehmetî hebûn. Niha pirsa min ew e tu karî xêra xwe ji me re behsa wan tadeyî û te neheqiyê ku tenê ku ji ber ku tu êzidî bûyî çi neheqî bi serê te de hatibû? Mîsalekî tu dikarî xêra xwe ji me re Ê bi serê min de hatiye û bi serê malbatê. Ê bi serê te de. Ê şexsiyeta te ku te di emrê xwe yê derbasbûyî de li welat wextê ku li welat tadeyî hebû tunebû hege hebû çi bû dikaribû çi mînaka bidî. Wala di vê baweriyê de me êziyekî tadeyî pê nehatibe tune. Ew zarok be û zilam be û pîrek be. Wextê em welatê xwe bû bi me Me nikarîbû bi rastî pîrekeke me here nav bajarekî bigere. Û ê bi serê min de bela ola min de bi serê min de hatiye ji mektebê de mekteba mezin de dest pê bikim û heya çûme eskeriyê. Belê saet xweş. Wisa weke em ji xwe re xeber din kerem bikin. Wextê ez çû mekteba bilind ez. Çi sal bû? Sala. 1978. Li kê derê? Erziromê. Wextê ez çûm di wê mektebê de 12500 hebûn yekî ê te yekî êzdî ez bûm. Û bawer bike belkî kes nabêje min ji kes kê negot ez êzdî me. Min nikarî bigota. Min bigota ez êzdî me roja din ez tune bûm. Û ji hevalên min re xwarin bi nîv heq bû, raketin belaş bû, ez diçûm otêla radiketim. Tu ji berîka xwe diçû yanî? Ez ji berîka xwe diçûm. Û lêxistin û tade ew hela şêla din, roja înê nikarim biçûma mektebê. Ji ber ku roja xutbê bû. Roja xutbê bû gere em giş biçûn. Ê biçûna wira gere giş biçûna nimê. Tev wek qefle diçûn, hev re diçûn. Hev diçûn. Ez neçûma, yekî neçûya belû dibû. Belê. Roja înê neçû mektebê. Belê. Û rojekê saet çarê sibê polîsa girt ser me. Got yan tê werî cem hevalê xwe yê din rakevî û yan jî yek hatiye kuştine tê kuştiyê te. Min rabû bi xêra xwediyê otêlê ez nebirim belkî ez bibira me bikuştama jî wê şevê ez berdam serê sibê reviyam ez hatim mala xwe. Û belkî bi sedan tişt hatine serê min mektebê. Belkî te ca dev mekteba xwe berdan te? Dev jê berdan. Ji ber wan tadeyê. Ji ber wan tadeyê. Tadeyê dînî ku li te dibûn, te nikaribû serbest bixwînî. Û rojeke din dîsa ez hatim girtin. Ez hatim girtin, ez birim qereqola polîsa, berîka min de tupek hat girtin. Berat. Berat. Bedam. Gotin de çi yani ev çi? Gotin ev berata te kirin dûrî beratê weke eroînê tiştê Ne baş. Ne baş. Giştik berîka min de pelçiqandin. Heya wana ew bi beratan birin tahlîlê, ez di nizaretê de mam bi tazî û çek jî min nehiştibûn. Tenê ji ber wê berat yanî, ji ber ku berat berat berî kete de. Sucê de weşkî tiştek tune. Tu sucên tune. Belê. Li ev jî li Erziromê. Li Erzirom. Belê. Û te çiqas li Erziromê maye birê dawet yanî wextê ku sa? Ez ev tiştê ez bêjim sala dawîn de serê min de hatîne. Yanî sê destpêkê de jî pir ê zanîbûn îd mekteba min ê biqede hew hiştine ez her mektebê. Çi sal bû te got? 1078 de çûm 81 de jî min dev jê berda. 78 pênc salan bû me? Çar salan. Çar sal bû. Erê piştî hikûmeta eskerî hat tew li daha xerab bû. Belê. Û wekî din tiştekî di Wekî din serpêkatiyekî te? Êzdî em bi hatina Ewropa em van tadeyiyê xwe em xwe danaynin, em naynin ziman, em divên em giş weke bira bi hev re bûn, weke em giş bira weke bira bi hev re bûn ev tiştê me dawiya xwe hiştine çi ne? Û ez meha niha ez çûme Diyarbekirê vê salê meha 2009 meha niha Diyarbekir bûme geriya me negeriya me du heb hevalên min Alman jî me re bûne nehê êvarî loqintê vekirî me nehîtiye me bixwin. Wextê rojiyê de bûye. Wextê rojiyê de bûye. Ji ber ku we rojî negirto em birçî bûn. Em birçî bûn. Û welatekî weke Diyarbekir. Baş e pirseke din li ser şexsiyeta êzdiyatiyê mesele wekî ku me ji hinek kesa bihîstî digotin xwendin ji êzdiya re gune ye û mesele wate hetanekî em hetanekî em bêjin unîversîtê jî tu çûyî te xwend gelo kesî ji te re got bi rastî Xwendin gune ye an jî ew gunebûn der û dorê me vekiribû. Der û dorê cînarê me yanî êzdiyan, cînarê êzdiyan wan vekiribûn. Esasekî wisa heye xwendin êzdiya re gune ye an na? Êzdiya re ne gune ye. Îja bi çavê me ve hatiye girêdan ez nizanim ema Belê di nav me êzdiya de tiştê me ji bav û kalê xwe bihîst, yekî biçe madî jî biçe bajarekî digo ve çû ji ola xwe derket. Wî însanî tu muamele nedikirin û însan ji gundê xwe dernediket. Derketa yek cem me çû Edenê şoxil kir. Min nêtibû bavê min dîtibû navî wî kirin Edenî. Yanî îca bi bi dorê bû, bi oldarê me bûn, bi qewalê me bûn, bi çi bûn ev tişta digo bira nexwînin, bixwînin ê ji ola xwe derên. Halbûkî ez gora nêranda xwe de însanê bixwîne ji ola xwe dernakeve, ola ola xwe hên qewetî dike, hên mestir dike. Yanî ew jî xuya ye ku ne bav û kalê me ne bi daxwaza xwe gotine xwendibûne ye. Ne bi daxwaza xwe gotine. Ji ber kî li gorî rewşa hingê, dema hingê, zemanê hingê, dor û dora xwe, tehdaya der û dora xwe ne wê newêra min zarokê xwe bine xwendin yanî. Ê baş e rama Xwedê miriyê te be û hezira be û dê dê bavê te be, şikir giya te sax be ê bavê te be. Em spas dikin ku ew çend roj e jî misade kirin ku te xwend yanî. Û xwendin wekî te gotî miheqeq pêşketineke ji bo her civakê û ji bo civaka me jî wisa be înşallah. Înşallah. Bilê Dawid niha çend sal e li Almanyayê? Ez 22 sal im. We 22 sal em bêjin çi sal bû tatî? 1988. 88 de. Piştî ku di dev ji unîversîteyê berda te reviyê hatî Almanyayê. Îro rewşa me dîtina te rewşa civaka me ya niha çawa ye? Miletê me êzdî çawa dikare ji van pirsgirêkê xwe re xwedî derkeve û civaka êzdî li Ewropayê pêşeroja wê dîtina te me wisa kurtasî çend xala dikarî ser wê jî bêjî xêra xwe ji Em ge em karin xwedî derkevin. Gere em ewilî li xwe xwedî derkevin. Ne bi kesî. Em xwe em hên xwe xwedî dernakevin, em de destê xwe davên tişt nedin. Em dixwazin hineke din me xwedî derê. Kesek me xwedî dernakeve. Û gerek ewila ewilî em xwe xwedî derkevin. Ez gorî dîtina xwe dibêm, xwendevanê me çêbûne, zanê me çêbûne, gelek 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 êzdiyên me li vira zarokê me mektebê mezin qedandine hene. Gerek tifaqek nav van însana de çêbibe û em ne girêdayî tu kesî bin. Polîtîka kê çi dibe li ser bira polîtîka wî serê wî de be. Saet xweş. Em ne li qarşî polîtîka kesî ne, hema em naxwazin kes cî tiliya xwe têke nav dînê me, ola me. Ê de baş e birêm. Ez dîsa spas dikim û mala te ava dibêjim ku te çend gotinê xwe ji min re gotin û me jî van gotinê te bi hez kirin, kesayeta te nas kir û ez spasiya te dikim û gelek Belê. Saet xweş. Ateş. Xozan daxê lê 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 berkanî kew. Dên û bala xwe bidinê ciyê şêra seydê dikê lê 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 wawa wî kew. Ez ê ciqa dên û bala xwe didimê nawa serê wê siwara. Erê nabînim qaymazê êzdî xwe yê simbêlê li ber cênîkayê. Ax dilêm loy lo, dilêm loy lo, dilêm loy lo, wey dinyayê. Dilêm loy lo, dilêm loy lo, wey dinyayê. Mehmet Alî bira wan jî bira kira ew jî weke me ezîz e. Ew jî weke me ezîz e. Zezîn marînoy dam biçin paynarê ay lê lê de lê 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 ay lê lê helî Lezîn û lezîn marînoy dam biçin paynarê ay lê lê de lê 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 ay lê lê helî marê. Belê. Spas birê Dawid sadeta xweş ji bo van bîranîna bo van gotina malê ava. Birê Dawid eger te tiştekî ku tu bixwazî li ser van bîranîna bibêjî zêde bikî kerem ke tiştekî daxwazekî te hebe kerem ke. Na sax bî te bana dîsa bi riya me kir û siheta te xweş û mala te ava. Baş e ya mala we jî ava îşela şikir ji Xwedê re. Îca baş e birê Dawid em me di klîpa amade kirî bû de behsa wexta gava malbata we hîna li gundê Dawidiyê bû û dûra kengî û çawa ji wirê koç kirine hatine wêran şerê nekiriye. Tu dikarî niha ji me re bêjî ka rahmetiyê bav û kalên te çi li ser rêwîtiya wextê ew nû hatine Dawidiyê, ji kur hatine Dawidiyê û dû re ji ber çi ji Dawidiyê derketine, li kîjan deveran mane û hatine Xirbê Belek û di ser re jî dîsa bi hinekî jî dîroka gundê Dawidiyê Bi taybetî meznaya Mihemed Keyayê Êzdî yê ku maqûlê gundê Dawidiyê û Amediyê bû, Amedê bû ji me re bêjî kerem ke birê Dawid. Bi Xwedê ana bi rastî ji kur hatine Dawidî ez bi zanetiye baş nizanim. Belê. Yanî ez ana bêm ji vê herema Wanê hatine, ji hêla Hekarî hatine, yanî ez bi cî nizanim. Belê Sadık. Ev tiştê bi cî zanim, hatine Dawidiyê, wextê hatine Dawidiyê ê ê bavkê me ye em jê, navê wî Sêvo bûye. Belê. Navê wî Sêvo bûye, ji Sêvo Taro, Mer'o û Hemzo çêdibe. Belê. Îja em van bavkana em bi hev re Îdin zêde bûne em hemzoyî ne. Belê. Em hemzoyî ne îja heya em bêm ê me tim dewam kiriye Mîro, Hisên, Emer, Biro vî hawî navê ê bav û kalê me hatine. Îja navê kalkê min rehmetî kalkê Mîro Biro bûye. Belê. Îja. Wextê dema Mehmet Keya, yanî Mehmet Keya weke însanekî Xwedê Teala dabî. Belê. Îja ez ê destpêkirina ez herim ji dawiliyê em herin rabûna me bikim. Belê, tu çawa dixwazî kerem ke. Ha. Îja wê dema em li dawidiyê bûne, devê ê gundiya bîne, devê wan. Yani ew deve weke karwanî pê dikirin, şixul pê dikirin, tişt danîn, tişt dibirin weke ticareta qemyonî û tiştî û tirênê ana bûne. Belê. Îcar mezinê gund van rehmet mîriyê hazir bi ku dêra be, rehmetiyê kalkê mîro dike, divê tu devê xwe nefiroş bira gundiyê te merivê te devê xwe bifiroşe. Belê. Rehmetiyê kalkê mîro jî dibê te îsal ji min re nebêjî tê salke din ji min re bêjî. Merivê xwe top dike lê dixe dare hêla Dêrikê. Belê. Dare Dêrikê li wira kirîbekî me heye navê Hecî Hesen e. Dare cem Hecî Hesen. Belê. Li Hecî Hesen re divê tê ji mir ciyekî bînî. Îca vanê bi rehmetiyê kalkê Mîro jî darin divê xwedî ana Mîro vegere belkî ê were cem wî ê Mîro ê şûna xwe vazgêj bibe. Yanî ê ê vegere ê dîsa li Dawidiyê bimîne. Kîrbê me Hecî Hesen jê re qendefiyê dibîne. Belê. Gundê mala Hecî Meîş bû. Li kîjan herêmê Qendefî Dawid kîjan herêmê de kîjan çiyayê de deştê de? Li hêla Dêrikê ye. Hêla Dêrikê belê. 1935 de darin Qendefiyê. Belê. Û orta û Qendefî û Xirbê Belek bi qey pir be 12 13 kîlometre ye. Li wira 1935 de darin Qendefiyê cî dibin. Li Qendefiyê 11 sala dimînin. Belê. 11 sal şûn de diherin Xirbê Belek. Ji bo çi Qendefiyê diçin heta jê heye? Ê na ew dixwazin herin ciyekî lûra Xirbê Belek ji xwe re kirîn çûn wir. Ha ji wir ê kirîn belê. He. Yanî ne lûra ne hineka ji wan got herin ya çî be bela wî ya wî çû wir. Belê. Bice te dixwast vegerî ser mesela Mihemed Keya wextê ku te dixwast bêjî kerem ke. Mihemed Keya jî însanekî Xwedê dabî. Belê. Batin pê re bû. Tiştê min bihîstî yanî got Mehmet Keya xezal bi xwe top dibûn dihatin hewşa wî. Di hewşa wî de xezal didot. Didotin. He. Saet xweş. Îca weke însanekî tedî ê kolî pêşiya gotiya. Însanekî kufir bûbe rojekê xezalekê ji wan xezala xezalekê şer cê dike. Yekî mîvaniya wî tê mîvaniya wî an? Înek tê mêvaniya wî yekê şer cê dike. Belê. Ji wê rojê de ew xezalana ji cem wî qut dibin. Dawid can xezalî kovî bûn a dihatine wê derê ana wî xwedî dikirin Na xezal. ê kovî bûn, ê kovî bûn. Belê belê. Ê kovî bûn, ne ê xwedîkirina wî bûn. Belê. Îca divê ji wê rojê de şû de weke ew batina ji cem çû. Belê. Ji Piştî xe- kuşte kuştina xezalê pêştir dibêjî. He. Belê belê. Baş e spas birê Dawid te. Tu bi xwe çûyî gundê Dawidiyê te carekê du tu çûyî çend cara çûyî? Wele ez du sê cara çûmê hew ez bêm ez tê derbas bûme yanî mal malê ana tê de mane yanî mal tune ne hew ez çend cara tê re derbas bûme. Ê de baş e bi sada te û temaşevana me em ê niha klîpê xwe yê diduwa dîmenê gundê Dawidî yên ku Ay Studio girtine û dû re jî pey wê re jî li hevpeyvîneke ku min bi rehmetiyê Mîroyê Heso re rama Xwedê bike hazir e û temaşevan guhdar e bi wî be jî û bi rêz cindiyê Kinhê re li ser dîroka gundê Dawidiyê û meznaya rehmetiyê Mihemed Keya yê ku Yek ji maqûlê gundê Dawidiyê Dawidiyê bû û Êzdiyê li deşta di Amûde Amedê bû. Guhdarî temaşe bikin em ê dû re dîsa we nibate birin. Ez çi salê çêbûme? Na Kemal Paşa de heft salî bûme. Belê. Û tu ji. 50 di 36 heşta de. Sî hefta de. 38. Erê sî hefta de çê. Heşta de Kemal Paşa miriye. Erê. Ez heft salî bûme. Min diranî min diranî heft salî am ke çend salî bû min diranî heft Tamam saet xweş. Û tu li kîjan gundî çêbûyî? Ez Dawidiyê çêbûme. Dawidiyê li. Bavê me, kalê me, ewê me, gişê wî Dawidiyê ye. Milkê Dawidiyê, erdê Dawidiyê, çekê Dawidiyê sê payê wî li giş ser xezerê jî navê me li ser e, navê bavê me, kalkê me li ser e. Erdê heta ana jî li Diyarbekir ew hên tapiyê de dixwîne Mala Mîrê Ûsê. Mala Mîrê Ûsê wekî din û ê bavê te û ê ê bavê me. Bavê te bavê Heso. Û bavê Heso? Erê. A bavê bavê Heso, Heso bavê Mîro ê. Û Mîrûs be. A ê carê çayê me rû çayê me me derkeve çê Ana jenî êzî tu ne sulman û kes kesî nas nake. Her bêje xelekê mala mîrî Ûsê ka kîjan ê bê her ha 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 xelekê mala mîrî Ûsê wane her her bê heremê Hesê Mîro kîjan ê bê heremê Hesê Mîro ev yê ane. Her kes derê bibêje navê wî kalkê me bavê me li ser wan heye. Tu li wî gundî çûyî mektebê? Tu li wî gundî çûyî mektebê? Na bav mekteba çû, çend zarok bû. Mekteb tu nebû? Ez 12 salî ji Dawidiyê derketime. Û tu çûyî kurê? Çûm heft sala Sûriyê mam, piştî heft sala carek ez hatim Dawidiyê û çûm eskeriyê û ew û filan hatim. Kîjan gundî ew kîjan gundê Sûriyê? Ez gundê Sûriyê yê Xirbê Xwê bûm, mala Şêx Eylas. Aha. Û tu piştî çend sala vegeriyayî? Her ez birê min hala lê me heya nuha ê min heft sala lê mam û ez vegeriyam. Çend bavê Dawudiya hene? Bavê Dawudiya? Çend? Bavkê Dawudiya bavkê wan ê eslî çar bavê. Çar. Hemzoyî, Mer'oyî, Tarî û siv reşî em û siv reşî. Başe îro îro me dixwest birê cindî re rema bi xwedê li bavê wî be. Spas dikim gelkê cindî jî ji de beriya 2000 re jî gelek alîkarî da min ji bo tomarkirina pirtûka min hebûn û tunebûna Êzdiya tev romanê zimnî ne. Me hingê agahdarî li ser eşîra Dawudiya, gundê Dawudiyê, bav û bapîrê Dawudiyan me hinek gelek agahdarî ji wî jî girtibûn. Min lewma dixwest ez vînakê jî îro bi kamera bînim nav me û em careke nê jê pirsim ka Cindî kî ye, cindî kurê kî ye? Tu karibî navê bav û bapîrê xwe ji kerema xwe ji me re bêjî cindî tu kengî çêbûyî? Kerem ke. Ez cindî me lawê Kinhê me. Belê. Kinhê lawê Kolos e. Belê. Kolos Kolos lawê cindî ye. Belê. Cindî lawê Elo ye. Belê. Elo lawê Mer'o ye, Mer'o lawê Haco ye. Belê, saet xweş. Û kîjan bavê we ji kîjan bavê we ji Serhedê hatiye, ji ku derê hatiye tu zanî Cindî? Tu çûyî mektebê li Dawdiyê bi Cindî? Em çûne mektebê em çûne mektebê Dawdiyê me elmê me yekî yekî ji qezê hatibû wele vê dawiyê îja wê çaxa mekteb çêbû em berê diçûn oda Oda kirê kiribûn navê Ebdirehmanê gereka me jê bû. Em çûne wira îja wê çaxa mekteb çêbû îja yekî Macer Macer hatibû qesa me Macer Macerê Bulxar navê wî Beylûl bû. Em wê çaxê diçûn mektebê. Pênc sala mekteb xwend te xilas kir pênc sala. Ê wele erê em pênc sala diçûn mekteb me dîploma jê xwe ji ser em serê sibê diçûn mektebê danê êvarê em çûn ber berxa berga Îşê me kurmanca tu zanî wê çeqê feqîriya dinyayê hebû. Belê. Cindî bav û bapîrê te bas tiştek basa Mihemed Keya dikirin hingê tiştek ser Mihemed Keya ji te re digotin. Bav û bapîrê me kalkê me Elo kalkê Kinê lawê Kolos e, Kolos lawê Cindî ye, Cindî Cindî ji lawê Elo ye. Cindî Mehmet Kaya dîtû Heso pênc bira bûn. Heso birayê mezin bû Heso. Belê. Birayê mezin bû ew Mehmet Kaya sibê heta êvarî diçûne wan gundê dora me Selman bû, Cenebdar bû, Tilhebûş bû, Cafirk bû, Seydek bû, Şêx Çewpan bû, mana giş gundê Êziya bû. Belê belê. Mehmet Keya Mehmet Keya Husênê Qenco bavê wan berdêlî kir buharê û xoxê. Buhara Keya û xoxa Qenco. Vana berdêlî kir Husênê Qenco xwarcê mala Keya bû. Xwarcê mala Mehmet Keya bû. Ez dibêjim ba ba misade bike cindî ez dibêjim Husênê Qenco Mihemed Keya hev nedîtine. Husênê Qenco piştî wî ye gelekî. Na na Husênê Qenco Mihemed Keya hev dîtine çawa? Li gorî tarîxa ku te em bine ber hev û din şeş heft bava ku diçî Husênê Qenco gelek ciwan tê xwendin heta 1900 û tiştekî ye û ya Mihemed Kaya jî li gorî ku me daye hev û din dora 1845 49 tiştekî wisa Hebûye yanî. Ji ber wê nake belkî qencoyê bav û bapîrê wî nakevin yanî belkî qencoyekê din be ne ev qenco be. Baş e yanî ser dema Mihemed Kaya stran çêbûne mesele serpêhatiyê wî nake wekî gotîn di hinek pêwendiya wî yanî kontaxa em bêjin danûstandina wê bi hikûmeta hingê re jî baş be yanî tiştê ku me bihîstiye. Û ke hinek dibêjin heya Xwedê jî li bal hebû tiştek ser wê neke te bihîstiye. Mehmet Keya Mehmet Keya çû cem waliyê digo çû cem pêşiya digo çû cem waliyê Stenbolyan ê ê ê efiya êziya derxista rabû Lê ev tiştê te gotî rast apê hemû jî got got Mihemed Keya çûye cem tevî şêxekî eger pêşîmamekî çûne cem Siltan yanî rast e ew jî rast e. Ê baş e seheta te xweş Xwedê ji te razî be me got bira ev bîranînê te jî ji me re bibine arşîv me got bira dengê te jî bikeve vê tomarkirina me vê bandê ku em çêdikin ji bo arşîvê seheta te xweş gotineke tu bibêjî. Ê wê çaxê Mehmet Kaya sed malê êzî cam pîkan zerot lo sed mal êzî zêde zêde dawcê de bû giş giş ber seferberlikê digo bira lawê me nere eskeriyê ji ber seferberlikê giş çûn beriya Mêrdînê weke me û Azûkê geleka jê erd jî nesedin. Jin yanî Mihemed Keya demekî wê wextê xwe de keya bûye yanî em bêjin muxtar bûye yanî. Tu zanî wê çaxê muxtarî tune yekî muxtar bûye digo mala keyê. Erê keya bû yanî keyatî ji wir tê. Mala keyê yan mala muxtar ha. Erê ha. Berê muxtar muxtar tune bû ji bekçî re digotin kizî. Digot mala keyê yan mala muxtar. Belê saet xweş baş. Baş e saeta te xweş Xwedê ji te razî be. Saeta wî jî xweş be. Rihê wî şad be înşallah û gelek spas ji bo birêz cindiyek in hey bi rastî me hevpeyvîn vê dema nû çêkir ji ber ku me wekî min gotî min dixwest ew jî dengê wî nakê jî bi me re bibe bibe arşîvekê û her wisa spasiya xwe ji bo ay stûdyo jî dikim ewan jî be çend klîpê dila çêkiribûn klîpê wan dirêj bû bi rastî me nikaribû tevî derxîne. Inca da em dikarin birê Dawid niha misade bikin ku em niha derbasî ba temaşevanê me bin, gudarê me bibin, ji birayê re jî daxwaz bikin bila kerem kin silav û peyayê me peyamên ku temaşevan û gudarê me ji me re şandî berne ser erkanê em jî wan bixwînin. Aledîn Aras spas ji bo cenabê we, spas ji bo te jî keko sihet xweş. Halis Kina êvar baş mamoste birêz Kemal gelek spas ji bo kar û xebata te derbarê Êzdiya û navdara û malmezinê Êzidiya. Silav ji te û mêvanê te re Halis Kina ji Dawidiyê. Serçava bira silavê te jî sesera. Abdullah Polat Divê dem baş silav û serkeftin Çarpel Medyayê em jî wekî te bi te re ne Çarpel Medyayê serkeftiye înşela. Kekê Şêxmûs Tekal dibê serkeftin birayê Kemal silava ji bona te û mêvanê mêvanê we Dawid re. Kekê me Elî Gurdilî weşan xweş silav û hurmet her wisa silav û hurmet ji me jî mamoste û fîlozofzanê me yê mezin. Kekê me Şikrî Sevim dibê êvara we bixêr ser çavakê xwe bixêr Samet. Kekê me Muzafer Özgür silav û rêz kek Kemal bernama te bi xêr be gelek spas dikim spas ji bo gotinê te. Abdullah Polat dîsa mala we ava em jî dêjin mala temaşevan û guhdarên me jî ava ku sebrê didine xwe me guhdarî dikin hêvî dikin kêmasî tê de hebin jî û li me biborin me jî dixwest hine tiştê bîranînê pêşiyê xwe bîne ser ziman û ku em baş bawer in gelek kesa jî ser wan tişt negotine tiştê me yê mayî tev ser zargotinê yanî di ser zargotina kesê me yê navsere de mabûn rûspiyê me de mabûn lewma jî me dixwest wan bîranînê wan bînin. Vêca birayê Dawid ka em niha jî li vîdeo klîpekî hevpeyvîna ku bi rehmetiyê apê Hemo Burun Açik re û bi kekê Şêxmûs Tekar re li ser dîrok, zargotin û meznaya Mihemed Kaya hatine tomarkirin û dû re jî kilama dengbêjê rehmetî Pîrmiço ku li ser meznaya rehmetiyê Mihemed Kaya straye guhdarî û temaşe bikin em ê dî re dîsa bêne ba tekê xwe. Em niha klîpa xwe Min ew ji bîra kir min nemirisandibû Xwedê tu kengî çêbû wê hecî û li Dawidiyê te got çêbûme û navê bavê bav û bapîrê xwe qêre mirgê xwe dikarî careke min ji me re bêjî ji bo ku ez wan jî binivîsînim. Ma min çi li? 1940 belê. Erê. Û li Dawidiyê çêbûyî. Erê. Û tu karî navê bav û bapîrê xwe xêra mirî xwe careke nê dubare bikî. Erê min got ez Hemo me. Belê. Navê bavê min Reşîd e, Hemê Reşîd. Belê belê. Erê Reştê Eyo. Erê. Erê. Eyê Heso. Belê. Hesê Elo. Belê. Elê Merho. Belê. Merhê Haco. Belê saet xweş. Erê ijayva bû çend bû heşt ne? Belê belê saet xweş. Erê ez vana zanim. Saeta te xweş. Ev evaneka gişan li Dawidiyê mane. Vana em teze Dawidiyê mane erê. Erê. Pêşiyê me dibû îxtiyarê me dibû. Belê erê. Yê başî navî Haco ye. Belê. Divê ew ji hêla Serheda hatiye. Belê. Erê. Û hatine li Dawcê mane erê. Û ji pêş. Berê azbatê dijiyane em çar azbat Dawcê de bûn. Belê belê. Evê dawî vê azbateka xalta jî hat em bûn pênc azbat. Ya ewa xalta kîran bû Hecî? Xalta te dî min got mala Talo bû. Ev mala birê Husêna Newal Emerî dikin. Ev li ew jî li Dawdiyê diman? Ew. jî dawcê dimane erê çar pênc bavê wan dawcî bûn ew jî. Ha, ê vanêka çi eşîr in me bi nedîstiye Hecî. Ew Qizilî ne. Mala Te'lo dibêjî ne? Erê. Ew jî ew jî Dawdiyê de diman ne? Ew jî Dawdiyê diman erê. Heta nekî hatine Almanya ew jî li wir ê bûne. He, heya hatin Almanya Dawdiyê bûn, ji Dawdiyê rabûn hatin. Ê wes het xweş Xwedê kesekî ne gotiye ji min re ku ev candira mala Te'lo li wir ê hebin. Erê sewa ew jî Dawdiyê bûn sewa. Ew jî Berê kanîstikî bûn tedî min ser got ana bîskadin. Belê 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 belê. Kanîstikî rabûn xwe li cê dawcê girtin ew jî hatin dawcê sê çar bavê wan dawcê xeca. Ev Her hatin jî Almanî dawcê bûn. Evan çend ev mala Tehlo çend bavê xwe li wê derkê hebûn Dawdiyê? Dawcê? He. O Tehlo o Şêxo o Dawê o vay gelê Dawê jî hebûn çar bav. Her saet xweş erê erê. Erê. Serdata xweş. Erê ê Dawdiyê ev me hêja me bin camê de ben xwest navê kesî kêm bibe lewma saet xweş. Ca evê Serhedê wekî ya ya Mihemed Kaya jî me gotibû kîjan bapîrê we di wextê Mihemed Kaya de bû? Bapîrê me Elo. Elo di wextê Mihemed Kaya de bû. Belê belê ew jî di wextê Mihemed Kaya de bû. Yani ev min ji bîra kiribûn hecî min careke din te rahatsiz kir qisûrê nare ne min got careke din. Na estağfurullah. Ê de baş e careke din ê roja te mîna xweş Xwedê rahatsî bide. Xwedê te razî be sax bî. Ez ê tişkî wisa bêjim. Te çavê bixwarin. Erê Mehmet Keya û Şêx Mîrza. Belê. Û Şêxê Anqosî. Belê belê. Her du bi swarî 32 roja çûbûn Stenbolê. Wê çavê çi Stenbolê bû. Belê. Paytext ne li Enqerê bû, li Stenbolê bû. Belê rast e me bihîstiye. Derin divê em ê eskeriya êzdiya rakin û em ê êzdiya ji xerc û bêriyê derxin. Belê belê. Erê. Derin cem Sultan. Belê. Îcarê terîn temîn derin cemê. Erê. Temîna wan dere bi swarî derin a bi swarî. Erê erê. Erê derin ji wan dipirsin derin cem Sultan, Sultan divê navê te çi divê Mihemed divê navê te çi divê navê Mîrza. Divê ez û navê we jî navê îslametiyê ne. Belê. Sultan ji wan divê. Belê belê. Divê we xêr e hûn hatine çi divê wele me hatine eskeriya me rakî li eskerî li seferberlik tên te re behre li me tên û xerc û vêsiya me jî tê rakî. Divê cem we hêla alê Sêrtê û hêla Diyarbekir divê ez zanim eşîrê mezin hene. Belê. Divê her kes hezar, 2000, 3000 zilamê wan hene. Belê. Sibê tade li we bê, jinê we bibin, talanê we bibin, gundê we ji we bisînin. Diziyê we li dewletê pere nake ha. Galê ez we ji eskeriyê xaric bikim û ji xelk û vêrîtiya hûn nedin. Belê belê. Diziyê we li dewletê pere nake. Belê. Îca hûn jiya min bikin hûn ê herin bira cardin wek berê be eger taber neşxek bi we bê hûn karin ji xwe re bên qatiyê dewletê hûn dawa heqê xwe bikin. Saet xweş. Ev bi Şêx Mîrzayê û Mehmet Kaya re ingê kî ingê kî hebûn apê Hecî? Bi wan re hinekî ew basa Şêx Silo dikir. Ez heca pîreka me hebû emrê wî dora sed salî bû wê digot digot yanî wê jî digot pîrka min gotiye digot her du çûne. Wekî dî jî eger hinek wan re hebin ez nizanim zanî. Erê me bîst ev camêrê mîna te gotî me ew Mîrza û carekî got Sultan ji wan re gotiye hêla Sêrtê eşîrê mezin lê hene hêla Diyarbekir cardin were tabe nexîn we bê Cihê we pere nake çimkî ez eskeriya we gavê rast bûm xerc û bêjiya ser we bidim alî. Belê belê. Cihê we pere nake. Erê xwe Apê Hecî xwe di wê kilama Mihemed Kaya de ev ev gotinê pêka te gotî tekûz dike yanî ew jî dibêje dibêje çûne cem Şakulê Stenbolê û xwenedanê Stenbolê gotine. Yani kilamê de jî hatiye qalkirin weke vêga te gotî na. Lê basa basa şêxekî dikirin digotin Şêx Silo demekî ne Şêx Silo ye Şêx Mîrza ye. Şêx Mîrza ye ne Şêx Silo ye. Aha deme ev jî xweş bû. Ya Sadat xweş tiştekî wisa careke tê di bîra te hecî kêra miriyê xwe dikarî ema ji min re bêjî ez wan jî bigirim yani weke vê te gotî. Eva gelek baş bû Saadeta xweş. Te jî Xwedê. Eger tiştekî ku tu bixwazî bibêjî Hecî kerem ke yanî min belkî. Na tişt ez bibêjim tune erê tiştekî ana pê bîra min tune erê. Belkî min ji bîra kir min hinek tişt te re nepirsîn bes ez hêvî dikim tiştekî te dilê te be bapîra û ji wan kesên rehma Xwedê li wan be çûyî ji te re gotine tu di mewde de mezin bûyî belkî çêtir ji me re bibêjî yanî ji wê yekê min got. Erê erê baş e. Ê de Xwedê rehetiyê bide we dîsa û Xwedê Ez dest pê dikim em ê dikarin ji xwe bibirin. Em spasiya te dikin Kekê Şehmûs ku te îro li me geriyayî te got ez ji malbata Mihemed Keya me û te li wî klîpê me yê ku Me ji bo rametiya Apê Hemo Burun Açik me şanî kiribû te gudarî kiriye û te ew ser wînakê te xwest ku tu bijî ji me re ka tu çawa xwe digihînî rametiyê Mihemed Keya. Tu di derheqê Mihemed Keya de çi dibêjî derheqê ku apê apê Hemo gotî rama xwe bide lê be miriyê te be pê temaşevanê me be jî tiştê ku rahmetî gotî tu dixwazî tiştekî bi ser ve zêde bikî anî na û berî her tiştî jî ka tu bi kurtasî ma bibêje careke dinê bê Şêxmûs tekal kiye ma bi kurtasî ji kerema xwe û berdewam bike. Kerem kî. Birayê Kemal gelekî spasî te dikim û ez karê te gudarî dikim, tu karekî baş dikî, saeta te xweş. Tiştê 200 sal berê tinî gundemê wan îxtiyarê me mirine emrê Xwedê kirine wan xasana gelek kêfa min jî tê. Diro berê min ev vîdyo te dî û kêfa min hat û Xwedê kalkê min î hevtayê Mehmed Keya û ez navê min Şêxmûs Tekkal e ji gundê Dawidiyê me û va 50 sal ez li Almanya me û ez navê min Şêxmûs e Şêxmûsê Hemo me Hemê Elî me Eliyê Îsa me Îsayê Nebo me Nebê Kalo me Kalo lawê Mihemed Keya ye Mehmed Keya lawê Ûsif Keya ye. Belê. Saet xweş. Te bûyera apê Hemo, rahmetî apê Hemo got yanî te gudarî kir yanî ew qala serpêhatiya rahmetiya Mihemed Keya dike û dibêje ku di wê demê de wekî gotî maqûlekî me bû, rispêkî me bû bi alîkariya wînakê gelek êzidî hatine parastin, gelek miletê der û dorê çi êzidî çi wekî êzidî cînarê êzidiya alîkariya wî gihîştiye wanê qeşî. Tu bîjî tu çi karibî ser wînakê bêjî kek Şêxmûs? Birayê Kemal Xwedê rama Xwedê li birayê Hemo be. Hemo em gundiyê hebûn, merivê hebûn, cînarê hebûn. Ew jî gelek tişt ser zanîbûn, pîrka wî jêr gotibûn. Xwedê dayî diya min jî 107 sal kir. Diya min jî ji me tevî digot, digo em ji hêla Erzurumê, Qarsê wan tevî em hatine, em hatine welatê Zirka digo. Welatê Zirka jî min pirsî got hêla Nisêbînê wan e nizanim. Û ji wê derê got em êzdî got em hatin Xaltanî hate deşta Diyarbekir belkî heftê gundê wan diya min got hebû deşta Diyarbekir heya Qancixwas, Melkîş, Kêsanî heya xwe gine Qerecdax yanî giş Xaltanî bû. Cafirk di ewan gundana giş navê gunda geleka zanim. û hêla eşîra Reşiya jî hat hêla hat çemê Gokşo çemê Reşa dibêje Tawusî û Helêla wan û ew jî hatin wê hêlê û uca dawiyê Dawidî ava kirin ew tevî Pîr Dawid jî meselê wê derê Dawidî ava kirin û hatin her sê çar eşîr jî Xaltanî jî û giş hatin Dawidiyê. Îca midê kîjan eşîrê dimir ji wan gunda darobesta danîn gundê Dawidiyê. Îca diya min got diya min got got zemanekî got gotiye seka 150 200 sal heye got weke ev tevî însanê paşverû derketin wek Daişê ana li Iraqê li Iraqê derketin qetlîama Êzdiya çêkirin. Got ewana derketin û got tade li Êzdiya kirin. Got gelek Êzdî kuştin, Êzdiyê xalta jî gelek kuştin hêla wan gundê Êzdiya. Û hatin got agir jî ber Dawidiyê jî dan. Û got Mehmed Keya jî got sarî wî pir bûn, wê çax sarî bûn, ewî wî pir bûn. Got wê çaxê dewlet jî qels bû, wexta sultana bû. Got rabû ca Mehmed Keya bala xwe dayê pir gelek tade û neheqî lê ziyatê. Got Mehmed Keya rabû çû dewletê got ka silaha bide min. Tevî mesela wî ew bû yanî ne yanî qenciya wî lîsanê Silmanê Feqîr jî dihat bû. Erê werhasilî şerek çêbû ewek çêbû û ca Mehmed Keya bala xwe dayê wan nikare ca got xwe wayî te yazî kiriye. Got wî û Şêx Mîrzayê Anqosî û got aqilên Şêx Silo ye pêşîman ye te wa yazî kirê. Got berê xwe bi siwarî wa birayê Hemo jî dibêje dan Stenbolê çûn cem Sultan got ka gaziya me werin em îdî hew karin li vê derê bijîn. Ew turist e yanî wekî rahmetî Apê Hemo gotî me ew di bûyer di vir de ji xwe belkî ev pirtûka jî li cem de hebe me ew pirtûka 2000 î de derxist bin hingê ev bûyera ji rahmetî Apê Hemo bihîst min kilam jê xwest kilama Mihemed Keya ewî jî rama Xwedê miriya be wî be ewî jî kilama wî da min min ew kilama wî nake nivîsan bi xêra wî nake di rûpelê vê pirtûkê de min weşandin hingê 2000î de Belê min dît. Ji ber gotina stranbêjê me yê hingê rastî min navê dê stranbêjê me jî me nizanîbû yanî ne min û ne rahmetî Apê Hemo jî nizanîbû ji ber ku bi kaset jê re hatibû Ew jî kaset ji wê êzdîtaya xwe paqij, ji rihê xwe yê paqij gotin min got wela ev e strana wî nake ev e. Ez jî nizanim kîjan dengbêj e. Ê me got xêre xêra ê dengbêj jî qebûl bike û yê gotî jî qebûl bike. Vêca me ew kilama me anîn min ba xwe yek bi yek nivîsand wekî te kerem kirî û dû re çaxê ku min nivîsand û min jê re xwast xwand Wisa dilê wî xweş bû, wisa dilê wî xweş bû yanî ana jî şikir rihê wî şad be înşallah. Ê hazir e û yê hazir e û jîn. Min Em ê li pankê zarokan lê xêr bide destê şehîdê Wesê ew şekirê pêşîma qawa simokê wêzî ya ew kiçik balozê Mûsilê xwe re rakin berê xwe bide sera Stenbolê em ê bisekin sera Stenbolê em ê lingî ser lingê destê ser dest kirmê ya şewkelê mala te ava bê şûrê te dirêj bê ew dewleta te bilind bê. Belê vetire sê salî temam te welatê xazanî ew kirî halê rezîlê emanê dayê. Lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê vetire sê rojî temamê degê Ehmed Keya ez nêve xortê xazanî nayên bi poşmanî. Dawiyê wextê ku kiras ew bike min got ez gereke bîranîna pê hemû wextê ku camêrekî însanekî êzdî wisa bi hurmet li êzdiyatiyê xwedî derdikevin ew rûspiyê me tev hêjane min ew jî di vê pirtûka xwe de cî da wanê ka yanî di vê pirtûka xwe ye heypevîn û nirxandin û bîranînê hinek êzdiyan Me di vir de cî da wan hevpeyvîna wan zargotina û gelek razî bû ku yanî ku em tiştê wisa dikin wekî te kerem kirî ew jî digot hê wî wextî de kêm kêm rûspiyê me hebûn birê Şêxmûs ku gotina xwe didane min yanî nedixwastin lê apê hemû rama xwe de nêbe ewî got law tu çi dixwazî ji bo êzdiyatiyê tu dikî Ez amade me bidime te yanî. Înca ewî ev bûyera pîrka xwe vêga te kerem kirî gote min. Min gotê abe hemû em nizanin pîrka te gotiye Mihemed Keya û Şêx Mîrzayê bi hev re 32 roja çûne ba Siltan yanî. Em nizanin kîja Siltan e yanî wisa tê xuyanê kirin. Em ew bikin kîjan sal e em nikarin derxînin. Neyse dûra me kitabê li ba me hey, dokumentê li ba min hey min lê rên. Ez gumana xwe ez gihîştim ser wê bîr û baweriyê ku di sala 1849 de yanî di wê demê de ji xwe hingê rahmetiyê Lêyerçî hatibû Kurdistanê û ewî jî peywendiya wî bi Siltan re gelek baş bû. Ez bawer im hingê Mihemed Keya li gorî desthilatdariya xwe yanî li gorî meznaya xwe lê erd nas kiriye yanî ez texmîna xwe dibêjim lê erd nas kiriye wextê ku der û dorê êzdiya. Em bêjin neheqî li wan kirine û wekî te jî gotî Mihemed Keya jî hew kar bû ji derheqê wan neheqiya ve derkeve, derheqê wan paşverve de wan zilma wan ê ka ku li Êzdiya dikirin nikare derkeve. Bi caran dibe êdî dibêje em ê herne ba Siltan, em ê pêşîn herne ba Leyat yanî ez texmîna xwe dikim ew çi pêşin diçine ba Leyat, Leyat hingê li wê dekê Stenbolê konsolosê Îngilîza bû yanî. Belê. Bi vêca çine ba Leyat dibêjin hal û meselê me ev e, em ji ber destê derûdorê xwe hew dikarin îdare bikin. Em dixwazin biçin giliyekî li cem Siltan bi xêra te, alîkariya te em diçin hem jê re bijin ka bila zilma ser me kêm bike heta belkî karibe ev ricûa yanî ew qençûra datîne vêrgiyê bêjin curma datîne ser me wê kêm bike êzdiyê me ku diçine eskeriyê gelek zehmetî dibînin bila leşkeriya êzdiya rake yanî gelek daxwaz kiribû ji lê wekî ku ez min dixwand yanî dîtina min wî wextê ew çûye ew Şêx Mîrza be eger di gotinê dinê de ê camêra de jî wekî me bihîstiye navê Şêx Silo di kilamê de derbas dibe. Erê. Navê Şêx Silo di kilamê de derbas dibe. Di kilamê de wê qasê ew qala Şêx Silo ku diçine cem Siltan û Pêşîmam, pêşîmam ew jî bi wan re ya qilin. Yanî wekî gotî baylozê Mûsilê demekî rast e gotina me jî di kilamê de jî heye. Di vir de jî divê em ê cem baylozê Mûsilê. Baylozê Mûsilê demekî wê wextê Leyard hatiye çûye cem mala Mîra yan hingê Mîr Hiseyn Beg bibûye çûye wê derkê wan ziyaret jî kiriye. Sala 1949 de derbasî Lalişê jî bûye çûye li wê derkê li gel mala Mîr Hiseyn jî maye û bi dû re wextê ku îca Leyard dibe konsolos ew tê çe ba Mîr Hiseyn dimîne. Yanî ez wisa dixwazim bibêjim min belkî ew bikir di vir de nîşanê me dine xwanê kirin ku di wê demê de jî rûspiyê me em bêjin maqûlê me pêşiyê me tev jî berxwedane ji bo ziman xwedî kin, ji bo çandê xwedî kin, ji bo derodora xwe re xwedî xwedî derkevin. Me serpêhatiyek alê la Şengalê jî bihîstiye bi rastî min dixwast îro bi wî klîpî jî şanî te bidim belkî te ew klîpa nedîtiye. Na min nedîtiye. Ew klîpa niha min teknîka me çê nebû ya stûdyo min pêk neanî. Di wê de jî qala ku koçekek em bêjin qewalek ji alê Rihaniyê ve ku Mehmet Kaya ji xwe hingê sekana Tawisê bûye yanî qonaxa Tawisê bûye wekî te jî gotî çiqas Tawisê dihatine herêmê li mala waneka jî qonax bûne yanî li wê dekê Tawis digeran. Ca wî re dibêjin ewî daxwaz ji rihaniya hingê kiriye bila qewal be an koçek be ew jî li gel wanêka bimîne ku karibe bi xortê xwe re derûdorê xwe re êzdiyatiyê bide naskirin yanî ew jî dibêjin ew e ew dibêjin ew koçek e bi Rahmetiyê Mihemed Keya re çûye ba Siltan û ê me jî wekî te kerem kirî kilam jî dida xwanê kirin dibêjin Şêx Silo ye an jî Şêx Mîrza ye. Îca em hêvî dikin temaşevan û guhdarê ku me guhdarî dikin û karibin ji me re dîrokê destê wan dirêj be dîroka van demê ku em bêjin 1840 ye 1835 ye di wê demê de ev rûspiyê me maqûlê me desthilatdar bûne û ji welatê jorê wekî we jî gotî fermalû kirine anîne li wê deştê danîne yanî ew ne bi xwe daxwaza xwe hatine bes ewan jî ji alê zozanê bilind bêjin dora Wanê dora Axlatê eger ka dora erd em bêjin Xelatê yanî em bêjin ji wan dera ji cî bav û kala qetandine anîne wanêka Li wê deşta Diyarbekir cihê ku jê re dibêjin Dawidiyê an jî Amedê danîne. Ca me dixwest wisa ev bîranînê te jî têkevne nava van bîranîna û bi xêra rahmetiya apê Hemo jî me îro te zaf kir. Gotineke te hebe kerem ke min gelek xwe berdebarim. Camêrî gelekî fam tê van tiştê van mêrxasê ma berî bi rastî jî giya tadem neheqî li kesekî nekiriye. Tim gotiye bira em bistirin nava dinyayê de. Tim tadem neheqî te dî divê 74 fermana çêbûne ya ji vî hawî çêbûne yanî bi xwe eskerê êzdiya tune bûye tadem neheqî li kesî nekirine. Mêrxasê ma berî jî ji xwe re xwe stirandine çûne ji xwe rica xwe ji dewletê kirine gotiye tadem neheqî li me tê weke dana te got saeta te xweş bele tiştê karekî baş tirkî van ji van gencê me re didî xwanê kirin û van pirtûkê te millet bixwîne û mêrxasê me ne Mihemed Keya tenê bû gele camêrê din jî hebûn wek te gotî wê çaxê Bala Mîra jî Heya Elî Begê jî got dibû mêvanê Mihemed Keya giş wî zemanî dihatin Dawidiyê û esîr jî giş li pişta Mihemed Keya bûn esîra Qaltaniyê û ew Êzdiyê ê hek reşa bûn hek esîr bûn giş li pişta wî bûn û got Xwedê Teala siûdek dabiyê got gava digot karwanê Mihemed Keya hat got milet hêvilmîşî dibû yanî yextiyarê me dibêjin divê bavê me kalkê me ji me gotine û saeta te xweş û gelê silav te dikin. Serçava bira wekî te kerem kirî te basa reşiya kir ez nizanim tê karibî ser eşîra reşiya tiştekî bêjin li gorî dîsa min ji rûspiya bihîstiye camêrê weke we te mesela gelek rûspiyê Dawidiyê jî dibêjin em xwe jî reşî ne yanî ev navê Dawidiyê ji wî welatê jor xwe re anîne me got me xwest em wan gundên ku jê hatine wan jî lêkolîn bikin ku îro jî gelek gelek ji bermayê vê eşîra mezin em bêjin barke ne eşîr e ew konfederasyoneke yanî federasyoneke gelek mezin e navê wênakê hatiye guhastin di kitêbê a Tirka de ê bêjin Rûsa de ê Almana de navê wan xistiye Reşa, Reşî, Reşwana û gelek ji wanêka ji welatê wan dûr kirine û heta ji wan êzdiyê me yê ku wê demê pêşiyê me dînguhastî kirine yanî geleka jê îro dînguhastî bûne jî ji dînê xwe dûr ketine jî lê hê jî ew jî xwe reşî dihesibînin û ew jî xwe di nav reşiya de gelek bavê reşiya hene wekî te kerem kirî. Îca ê we jî li gorî ku min bihîstiye sê çar bavê Dawîdiya bi xwe hene lê ew sê çar bavê Dawîdiya tevayî jî digihîştine wê eşîra reşa an jî reşiya û weke pêka te gotinê xwe de jî got çemekî reşa we li ba heye. Ez bawer im wê çiyayê reşa jî hebe li ba we li gorî ku me bihîstiye ji rûspiya. Dikarî çi ser reşiya bibêje birê Şehroz. Telefona xwe jî piçekî bilind ke an jî nizm ke wekî me got serê te tenê dertê piçek bîne xwarê an biçek bilind bike xêra xwe. Bilind ke na alê dinê ve biçekî dinê bîne xwarina xwe. Bi ji bo ku serê te tenê dertê awsa hê jî biçek dûr bike dûr bike. Awsa hê jî biçek dûr bike. Kerem ke dika înca bira wisa be ser reşiya ka wê jî tiştekî agadariyê te heye. Xwedî tedî Dawudî navê gund e Dawudî. Erê tedî meselê tiba Pîrdaw jî dûre ziyareta Pîrdaw jî dûre Dawudî navê gund e. Esîra Resiya tedî weke ana te got heya Adiyemanê heya Entabê heya heya gîne wê têqa wan bajarana giş ey resî tê hesêb. Ana jî wana ciwan camêrana xwe resî dihesibînin giş tedî wê şaxê qelibîne tedî ek zorê ek bi xweşî ek çaha wî qelibîne lê eşîreka eşîra reşiya eşîreka mezin bû tedî divê Şêx Mîrzayê eşîra Şêx Mîrzayê konresî yanî giş resî bûn divê yanî wa ji xwe divê tirba Şêx Mîrzayê divê Diyarbekirê jî mesela wî ji xwe dizanî Eşîreka mezin bû tedî û ca tim ferman wan rabûne wê Silman bûne wê zorê Silman bûne û tim wê koçber bûne û werhasilî mane. Belê yani de kitaba Lazayev yani em bêjin Lazarev bi xwe lêkolînvan nivîskarekî Rûsayî mezin e di wê demê de wî jî qasa basa eşîreta Dawûdiya kiriye di kitêbê xwe de. Ew jî hinek tişt li ser eşîra Reşiya wekî gotî nivisandine. Di nav wan de dibêje şî bavkê eşîre hene wekî eşîr ê Dawidiyê mesela bêjin te basa Dawidiyê kir yanî li Dawidiyê Xendeqî hebûne, Qizilî hebûne, Neqîbî hebûne, Beravî hebûne û taybetî Dawidî jî dikemkî Dawidî di nava xwe de jî çar bavê mezin hebûn di nava wan de ew jî Hemzoyiyan, Merhoyî û Tarî û Sif Reşa hebûne. Ev çar Saet bi xwe dizanî. Min ê ev got awayî dizanî. Belê yanê ev me ji rûspiya bihîstiye rûspiyê Dawidî ez vê yekê dixwazim silav û rêzê xwe ji te re bişînim yê ku ev agahdarî dane min bi taybetî birê Cindî Cindiyê Kolos em bêjin û Cindî ew jî gelek tişt dane me. Em dizanin birê mesela ji mala apê Mîro Li wêran şerê birê Dawidê Apê Şar ew jî hevalê min bû yanî me ji wan jî gelek tişta girtiye û ji xwe min di vê pirtûka xwe de birê Şêx Mûsa pirtûk ba te heye li vê pirtûkê de me navê navê rûspiyê Dîsa tê de belê me giş xwend welê. Navê navên navdarên êzidiyên li hemî herêma neyê tenê Dawidiyê yanî bi taybetî eşîra Dawidîya me nav Paşnavê wan jî nivîsandine, vêga nikare wanêka yek bi yeka bixwin, lê di vir de ku wext hebe ku wekî gotî bêne xwendin ji wan re bêjin me qala lêya dikir ji xwe vêga me ew jî da xwelêkirin. Li ba we ziyaretên wekî gotî ziyareta herî mezin ya Pîr Dawid e. Em dijin Pîr Xetab jî belkî li cem we kêleka we. Pîrê birî me Pîr Xeta heye û Pîr Dawid her sê jî birê hev bûne. Te dî ana destê me de Pîr Dawid heye çixwa mezelê Êzdiyê Xaltanî her esîrê heya Şêx û Pîra jî Pêşîmama jî tirbê wan li Dawidiyê ne. Heya rahmetiyê bi sarê Kolo çar midiyê mala xalê Zoro têde ne, mala Pêşîmam Zêr Berkat ji min got Pêşîmam Berkat got midiyê me têde ne yanî midiyê her êzdî şêx û pîr û pêşîmam me û mirîda gişt mezelê Dawidiyê de ne. Tu ana rewşa Dawidî ana dikarî ji me re basa wê jî bikî tiştekî em daxwaz bikin. Xwezê rewşa Dawidiyê bi rastî jî gava me xwe giyandê vê dawiyê Silmaniya dora me ji me re baş bû ne wek hêla Batmanê û wan bû hêla Hekarî Batmanê û Wêranşar bû. Mala Hecî Esîre mala Hecî Hemîd hebû destê wan li ser me bû û ji me re baş bûn. Lê belê ev tedî hingî ev Almanya derket û awê gotî me jî hêdî hêdî em hatin me got min sê sala bên û vegerin û yek û yek em hatin tedî gundê me vê dawiyê nîvî jî Silman bû û Silman jî camêra ew jî derketin ji Dawidiyê Dawidî ana xera bûye û kevir ji ser kevir nemaye û tiştek nemaye Dawidiyê yanî giş xera bûye çiye û erdê wî jî xelkê ji xwe cabêra kiriye ji xwe erdê xwe pira xwe re dajon carna em çin mîjnê em çin ser mezela Dawid û em tên. Baş e spas dikim Gegê Şemûs wekî gotiye em Rahmetê ji apê hemo re bixwazin tewiya miriyê me re û temaşevanê miriyê me û gudanê me re û spas kim ku te jî ew piştgirî da me vê de îro me dîsa ew camê re dîsa bi bîr anîn û eger gotinekî dîsa zêdetir hebe em dikaribin di bernameyekî taybetî de çêkin. Me hema wisa ji bo rahmetiya apê hemo me te qal kir min jî min got hema bila wekî nû be bila hema germ e germ xweş bigihîne bernama wî nakê. Em ê vê hevpeyvîna xwe eger derfeta me çêbû em dikarin îro bi ser navê te jî wela bikin, spasiya te dikin. Gotineke te dawiyê hebe kerem ke ser çawa ye. Xwedê saet xweş, ez gelek memnûn bûm û do min ev banda dît ev çika da berê te anî tînî ziman û van Mêrxasê ma berê mêrxasî kirine tu tînî ziman û kîtaba dedixî û ez va te taqîb dikim û hinek camêr jî vira Almanya jî tu wan xeber dî ana emrê Xwedê kirine xeberdanê wan dertê tiştina baş in vana bi rastî terîq in ji bo gêncê me ji bo zarokên me bixwînin zanibin kî çi kiriye çawa kiriye keda wan hawa te neçe û rica min ev e ji êzdiya Kesek li ser keda kesî bira rûnenî. Tiştna hene camêrê wek te çê dikin hineka din radibin ji dera tên dibê wele me ev tişta kiriye me wa kiriye me wa kiriye. Bira her kes dîqat bigire emegê her kesî li her kesî bimbarek be û rama Xwedê nigê te be li hemû. Birayê min ê Hemo be jî, Hemo zilamekî camêr bû, êzî bû û terîqa tişta zanîbû û saeta te xweş, keda te Xwedê qebûl bike. Wan îd û îrfat wana hetê me gudarî bike, îd û îrfatê wan û sersala wan jî bi barekî be. Her wisa saet xweş te jî bîra me anî. Em jî ya temaşevan gudarê xwe cejna salê salê li teva pîroz dikin û îd û erefatê di vê mehê de ji xwe wa em dibînin îro batizmiye jî batizmiya teva pîroz be û li dawiya vê salê tije îd in em teva îdê me teva li bawermendê wê pîroz dikin û em û ev herbana ji ortê rabin û em jî xêra dinyayê dixwazin tu bikî nekî em jî em ê tehdê bibîn her kes jî tehdê dibîne ev sewa sewaşê tirkî dibêjin sewaşê çê dibin ji dinyayê rabin kêfa me jî were. Ne de baş e. Bira Xwedê kêfa te bîne û spas dikim ji bo hevpeyvînê û te wisa wextê xwe ji da me. Heta careke din bimîne nav xêr û xweşiyê de bireşin. Saet xweş. Ala ser çavê memnûn. Gelek Spas ji bo sebra te, temaşevanê nêja û gudarê nêja. Saeta we xweş ku hûn jî li me gudarî dikin, bi sebir me gudarî dikin, kêmasî wekî gotî teknîkî li me biborin. Birê Dawid misada te be ez dixwazim virê careke dinê wan kesên ku di 2000î de beriya 2000î de û vêga jî alîkariyê didine min, piştevaniya min dikin weke te birê min, malbata te spasiya wan teva dikim, tev jî bi min re dibine alîkar dilxweş im û ez jî dilxweş im ku ez xizmetê ji we miletê xwe û netewa xwe û ola xwe re bikim. Ez dibêjim spas ji bo alîkariya hemî kesan. Eger bi destûra te de birê Dawid ez ê dîsa du gotina bibêjim. Dikarî an jî tiştek hatibe bîra te kerem ke li ser me Kerem ke dikarî bêjî. Min dixwest bi rastî cardinê bîn me ser ziman wekî birê Şêxmûs jî got yanî di vê pirtûka xwe de jî yanî mêrxasê me ne yek in ne di ne em xwedî wekî gotî herêmekî welatekî mezin in desthilatdarê me jî gelekî serê xwe ber me de dane û em kêfxweş in ku em jî bi camêrê wiha re yek bi yek xizmetê ji wan re bikin û em wan bîr bibînin. Bi taybetî dixwazim ser xala eşîra Reşiya min di hevpeyvîna xwe ya bi Kekê Şêxmûs re qal nekir lê di vê pirtûkê de min di vê pirtûka xwe de min di rûpelê rûpelê 113 hetanekî rûpelê 121ê nasîna hinek nav şûnwar meznaya belavbûna konfederasyon û eşîrê Xalta û bi taybetî jî ya eşîra Reşwan, Reşî û Reşkan me di vê pirtûkê de jî tevî vî mêrxasê me yî mezin ku me wî bi nav kiriye di vir de xwaniye hêvîdar im. Bi vê minasebetê ez hemû cangoriyê me ê axa me ê welatê me bi bîr tînim. Serê xwe li ber bejna bejna xwe li ber wan tayînim keda wan pîroz e. Û birê Dawid dixwazim li virê careke din serrastkirinekê bikim. Spasiya birê spasiya neviyê mal neviyê Mihemed rahmetiyê Mihemed Keya ku bi rastî navê wî Kek Xalisê Cemîl Cemîl e ewî ji min re darema dar lîsta daremala xwe şand eger bi destûrê te be birêm ez ê wî jî silavê wî jî ji we re hene ji temaşevanê me re Kesê me gudarî dike bi taybetî ji te re kekê Dawid got eger tu bixwazî karbî keremkî vê ji me re bixwîne ez ê me wisa ji Cemîl dest pê bikim bibore ez ê ji birê Xalis e Xalisê Cemîl e birê Xalis ji me re şand belkî min navê wî şaş got bira li min bibore ê ku ev lîste ji min re sandiye Nebî Çirkê Mihemed Keya Xalis e. Xalis jî kurê Cemîl e, Cemîl kurê Elo ye, Elo kurê Hotê ye, Hotê kurê Evdo ye, Evdo kurê Mistefa ye, Mistefa kurê Dawid e, Dawid û Emîn birê hev in, ev herdu jî kurê Mihemed Keya ye û ji Mihemed Keya jî wekî pêrûspiyê me gotî diçe Ûsiv Keya. Ev lîste spas dikim ji birayê xwe Kekê Xalis Cemîl ji me re şand, min jî bi destûra te xwend birê Dawid. Eger gotineke te bi ser ve zêde bikî hebe kerem bike, eger tu nebe jî ez dixwazim Ew kesê ku wekî me gotî em bi rastî em nikarin teva wisa bi çend gotina bînin wextê me jî zû dihere. Me dixwest yanî di vir de Birayê Dawid te dizanî xwedan û pîrê Dawidîya kî ne? Pîrê ê pîrê me ê Dawidîya pîrê ê Sîbîya ye. Û xwedanê we? Zanê me Şêx Ebûbekir e. An saet xweş. Spas birayê Dawid. Em ê niha vegerin ser rastiya nav û cihê ku eşîra Dawidê ya ku min berhev kiriye. Dîsa sebra te dixwazim û ji temaşevana jî sebrê dixwazim guhdariya me bikin. Em wekî gotî dixwazin arşîv ravekin. Em dixwazin cangoriyê xwe, mêrxasê xwe û ew cî warê me ku hinda bûne em dixwazin teva bi bîr bînin. Rastiya dîrokê çi be em jî li gorî xwe lêkolîn dikin. Kekê min Dawid ez ê hema wisa bi ez bi ser ve bixwînim û derbas bibim. Li gorî min ji zargotina rûspiyê Dawdiya fêm kiriye, ji xwe kekê Şêxmûs jî got yanî û gelek rûspiyê Dawdiya jî gotine Di zemanê berê de wekî Mihemed Kaya rehma Xwedê lê be Dawdiya piraniya wan ê ka deve xweyî dikirin yanî ez barim te jî ji min re got xelqê hatine devên pêşiyên me kirê kirine û pêşiyên me bi wan re çûne herêma Mîrê ya ku di nava Bitlîs û Tatwanê de ye xwê bar kirine anîne. Te te got pêşiyê me ji ber pirsgirêkên xwedîkirin û hebûna devan jî mecbûr bûne ji dawdiyê derkevine. Dikarî piçekî qasa basa vê pirsgirêkê wan barê deva dikarî tu jî çend gotina ji me re bêjî bê Dawid? Erê. Ji hêla Dawidiyê diçûm Melkîşê. Melkîş di orta Bitlîsê û Tatwanê de ye. Ew cihê xwe ye. Xwe ji wira bar dikirin danîn. Îca weke bi kirê û hege firotinê ji wir danîn. Îca bi deva bû. Wê çaxê deve weke qemyon û çikê ana bûn. Yanî kar giş bi deva dibû. Yanî yekî devê yekî devê wî hebû na weke qemyoneke wî hebû. Belê. Îca di demek derbas dibe bi min destpêkê de jî got mezinê gund ban dike divê gerek hûn devê xwe bifiroşin. Ez gund deva gunda di gunde ez deva hew qebûl dikim. Yani pirsgirêk ev e hingê ya te digot qala pirsgirêk derketibû ev e. Ev e. Belê. Belê berdewam ke be. Îja ji vê çaxê de rehmel miriyê gişa be, rehmetî ban rehmetiyê kalkê mîro dike, divê tu nefiroşe, bira me vê te firoşe. Rehmetî rehmetî kalkê mîro divê tu îsal ji min re nebêjî, tê sal gerim dîsa ji min bêjî. Divê ê ewilî here ez. Ew berî teva bar dike diçe. Ew berî teva bar dike diçe. Pirsgirêk ew e yanî ji pirsgirêka deva ji wirê tê. Îca ji xwe birê Dawid me got yanî em basa navê Dawidî an jî cîwarê Dawidî ya bikin. Bi rastî min bas kir yanî ku Lazer ev çi gotiye di pirtûka xwe de dirêj dirêj bas kiriye. Basa eşîra Dawidîya jî kiriye gotiye eşîra Dawidîya li ser sînora Tirkiyê, Îranê û navça Silêmaniyê Rewandizê diman. Di pey wî re jî yanî birê Dawid gelek lêkolînvan û zana jî nivisandine ne ku em tenê qal dikin û ji xwe em nikarin êdî di vir de jî tevî qal bikin an bîne ser ziman. Hineka jî gotiye Xwedê giravî bingavê eşîra eşîra Dawidî ya ji herêma Sûdî Erebîstan hatiye, ji Mekkê Hecîze hatiye û koçê herêma Wanê û Bitlîsê bûne û dû re jî wextê Hezretî Mihemed de ev eşîra bûne eşîrê ev eşîr bûne misilman û gelek li herêmê wek wek birayê Şêx Mûzî gotî li herêmê Wêranşerê û Urfayê, Silîvanê, Amedê heta nekê em vêga devera em bibêjin Sûriyê, Îraqê, Îranê yanî îro li Anatoliyê yanî li gelek deveran jî bela bûne û piraniya wan ê ka mixabin ji ber zilmê û zorê jî. Bi navê Reşûya, Reşwan an jî wekî gotî têne naskirin û geleka jê jî di dîn guhastî kirine yanî em wisa bibêjin. Me got ez texmîna xwe niha du texmînên xwe jî bibêjim bila temaşevanê me li me biwerin wekî ku em lêkolîn dikin em divên lêkolîne jî bine pêş yanî û kekê Dawid tu jî sebrê dixwazim ji te bira. Dibe ku eşîra Dawidî ji navê Eyla Hesen ji nav Eyla Hesenan an jî ji Konfederasyona Reşiya wekî me gotî Reşan yên ku li derdorayê Çiyayê Reş Jê re dibêjin çiyayê reş, navekî çiyayekî reş heye. Ew jî tê texmînkirin ku di navbêna herêmên Çewlikê, Erziromê, Bidlîsê, Mûşê yanî di wan herême de. Mixabin ez bi xwe neçûme, me ev herêm nedîtine lê me ji ber devê nivîskara wekî gotî camê re belkî me nivisand ji ber rûspiya. Spas dikim ê rûspiyê me jî ji xwe geleka jê got ku pêşiyê me ji Serhedê hatine. û ew jî tê xwanê ku ev gotin jî rast in. Dîsa gumana min e di dûa di hinek dokumenta jî arşîvê Osmaniya de bi taybetî derketine weke zargotina me dibêjin yanî. Ew jî serrast dikin ku eşîriya Dawûdî ji herêma Xerzan hatine dokumenta de. Ez mînak bidim mesela de em li virê dikarin bêjin Lêkolînê de xwanê dibe ku birêz Sînan Heqan di pirtûkeka pirtûka xwe ya bi navê Serhildan û Berxwedanê Kurdan yên di belgenameya Arşîva Osmaniya de daya xwanê û dêje, Dema Reşîd Paşa, Reşîd Paşayê waliyê Osmanî ye, waliyê Sîwasê bûye, hingê ewî di sala 1835 de herêma Xwerza hatiye herêma Xerza dagir kiriye yanî xistiye bin desthilatdariya xwe pê ve ewî bi alîkariya hinek begên Kurdên herêmê ê paşverû ku ji alê Mûşê û Diyarbekirê bûne ewan jî piştgirî daye Reşîd Paşa û ew êzdiyên li herêma Xerzan dijiyan bi darê zorê radikin wan tînin li gundê Deşta Amedê bi cî dikin. Eva dîtina ku di wê dokumenta Osmanî de hatiye nivisandin û nivîskarê me hêja Sînan Hakan spas dikin ewî jî bela kiriye. Ez wisa dibînim yanî wekî tê xwe de xwanêkirin gava Reşîd Paşa wisa fermana li Êzdiya radike bi taybetî dixwaze Êzdiyê herêma Xeza bi tavayî kok li derxîne bavêje hingê dibêjin dibê hê berxwedana hêza Îbrahîm Paşa dest pê kiriye li hêla Urfayê Ew neçar maye dev ji êzdiyên ku vêga li hên herêmê mabûn heta van salê dawî jî neçar maye wan êzdiya di cî de bihêle û ewî berê xwe daye çûye Rihayê em bêjin Urfayê. Ez werim ser zargotina bav û kala niha camêra gelek me gudarî dikin û te jî vêga got birêm tu dibêjî xudanê Dawûdiyan Şêx û Bekirî ye û pîrê wan jî pîrê Îsibî ye. Di vir de jî xwanê dibe ku yanî weke gotina birê min wekî nivîskarê me Rêzdar Sînan gotiye rast dibe yanî Dawidî dibe ku û ji xwe di zargotinê de jî hate gotin Dawidî mirîdê Şêx Mîrzayê bûne. Şêx Mîrzayê Anqosî. Şêx Mîrzayê Anqosî bi xwe jî xwedanê wî Şêx û Bekirî ye yanî. û ew jî bi darê zorê ji herêma Xezan ji wê navçeyê wekî gotî belkî ji wê derxistine ev pêşiyê wê Dawidî ez bêjim ev demîn gumana min e jî û zargotin jî vê tespît dike wan ji hingê ji wirê hêla herêma Şêx Mîrzayê di bin desthilatdariya wî de bû û ew jî şêxekî me bi nav û deng bû û serhatiya wî jî ji xwe bi serê xwe bi taybetî sêçar bername ne. Em rama Xwedê jê re dixwazin me berê jî got. Birê Dawid yanî ez belkî çend gotinê dijî bibêjim ez dîsa lêborînê dixwazim, sebrê dixwazim ji we hevalê hêja û temaşevan û guhdarên me hêja ji ber ku em dixwazin hinek delîl derxîne pêş. Dîsa ez dibînim nivîskar Doktor P. Büla ye. Navê wî di Pemûla ye. Di rûpelê pirtûka xwe ya ku di sala 1900 bibirin 1897 de li bajarê Mainz ya Almanya bi navê Seyaheta di nav Ermenistan û Kurdistanê de hatiye çapkirin de bi taybetî ez dixwazim vê bêjim cî daye xarîteyeke herêma Xerzan. Cî daye xarîteyeke herêma Xerzan ewî çi ewî ewî di wî xarîte de herêma Xerza çi nav kiriye bi taybetî li ser wê xarîteya kiriye ji wî çemê ku pêşiyê me jê re digotin çemê Êzîdxanê ewî jî gotiye ava Yêzîdxanê. Ev xarîte vaye pirtûka min ya min got di hezarê dem belav kiriye, di wê pirtûkê de jî xwanê ye, kesê ku bixwaze dikare şadetiya wê birêne. Dîsa hinek ji temaşevan û guhdarên Çarpel Medya yê jî dizanin berdewama ser zargotinê dibêjim û gelek mirîdê Şêx Ûbekir ya jî dizanin ku ziyareta karê xêrê Şêx Ûbekir ya herî kevn di vê gahê jî di herêma Xerzan de ye. Di nav bêna bajarê Sêrtê û Misircê de li ber wî çemê ku pêşiyê me jê re digotin Çemê Êzîdxanê an jî wekî me gotî Doktor Pemûla digotibû ava Êzîdxanê. Dûre hetanekî hetanekî demekê navê wî guhastine gotiye Çemê Kizêrê Kezêrê û ji 1800 1928 pê ve Tirkan jî navê wî guhastiye gotiye Pinarcix Pinarca Deresî. Ez dibêjim di dîsa di hinek berhevkirinê min jî zimanê tirkî wergerandine tevaya wanêka jî zargotina Xwedê jê razî yên rûspiyên Dawûdiyan yê çûne rahmetê rama Xwedê li wan be û yê li jiyanê ne jî bejna xwe li ber wan ditewînim saxî ji wan teva re dixwazim tevaya Êzdiya û Kurdistaniya re ku xêr û xêr xêr û xizmeta hebûdinê tehemûl dikin. Ew jî dibêjin yanî rûspiyê Dawûdiya jî dibêjin li ser çûna Mihemed Keya gotin tedî vêga jî me di klîpê de jî guhdarî kir dibêjin şêx an jî pîr in çûne bi Mihemed Keya re rahmetiyê Mihemed Keya re çûne cem Siltan. Ê de ka werin kerem kin em birênin temaşevan û guhdarên hêja xwendina we ya Tirkî hebe ez hêvî dikim û li kitêba John Guest ku bi navê Yêzîdiler Tarîhî yanî dîroka Êzidiyan nivîsandiye ew ê jî di gotiye di wextê destpêka sala 1849 de serokê qewalên Êzidiya yê bi navê Ûsiv û çar reîsê begên eşîrê Êzdiya yê li herêma Diyarbekir meracateke ku Êzdî jî Êzdî jî weke xiristiyanan neçine xizmeta leşkeriyê nekin kirine û bi alîkariya konsolosê Îngilîzan me navê wan jî vê de bihîst ya bajarê Mûsilê hingê yê bajarê Mûsilê bi xwe resam bûye çûne ba wînakê ewî jî sedrazam ewî jî Baylozxaneyê Îngilîza yê hingê Lêyard re diaxivin û Lêyard jî wekî pêşiyê me gotî vêga me di klîpa de jî guhdarî kir Lêyard jî dikeve pêşiya wan peyayên ku bi rehmetiyê Mihemed Keya re ne wan dibe ba Siltan. Ji xwe ji vê mînaka nivîskar Aykar jî de gotiye, dîsa nivîskarekî me din heye, ez dixwazim çend delîlên me xwendevanê me ji bo ku em zanibin em qala çi dikin û em dîroka xwe dine naskirin. Em nivîskar Ayhan Akar jî dije Êzdî di eniya cenga Çanakaleyê yanî şerê Çanakaleyê yê 1914 heta 1800 de jî weke leşkerên bê qîmet bûne. Ew berdewam dike û dibêje, Împeratoriya Osmaniya di sala 1840 de ji nifûsê Êzdiya ya ku li parêzgeha Wanê, Mûsil, Heleb, Diyarbekir û li hevir deverê din ê zêde dibû gelek aciz dibû. Ji ber ku wî ji ber ku wê qanûna ku Êzdî jî biçin erka leşkeriyê bikin derxistibûn hingê, lê komek nûnerên Êzdiyan di tebaxa 1849 de. Ku ew kom jî Mihemed Keya û rahmetiye Mihemed Keya û koma pê re ye hatine Stenbolê û diyar kirine ku ne misilman in. Ji ber vê yekê dixwazin bi bihayekî yanî xwe bi kelefetî ji leşkeriyê azad bikin. Em bêjin bertîl wekî bi pere leşkeriya xwe ne berdêliya leşkeriyê de pere bidin. Daxwaza wan di nêrîna pêşîn de hate redkirin. Yanî wextê ku Mihemed Keya, rahmetiyê Mihemed Keya û hevalê xwe çûne wirê Siltan pêşî red kiriye. Wekî çawa apê Hemo, rahmetiyê apê Hemo jî gotiye, gotiye ji xwe navê we va Mîrza ye û navê we va yanî ê ê misilmanan e wekî ewî jî gotî. Wextê pêwîst nake ewî red kiriye. Lê Temaşevan û gudarê me ye hêja ev ne gotinê min in ê lêkolînan e. Ê wekî bedayî xwanêkirin me nivîskar jî got yanî Ayhan Akat bi meqaleyeke xwe de jî dibêje ev redkirina vî dûr e deng diçe sirî dibe diçe Henry Layard û Henry Layard di li ser şaristaniya Sûryaniya Sûryaniyên li Nînovayê nêzîkî Mûsilê de hingê arkeolojîk bûye û rewşa Êzdiya jî ji baylozxaneya re dibêje diçe ew dixwe bi serê xwe jî careke dinê diçe bast baylo bi baylozê Brîtanya yê li Stenbolê heta navê wî jî dibêjin Sir Strafford Canning e ji îro ve dike jê re dibêje rewşa wê dibêje. Li ser vê yekê Sir Canning daxwaz ji reyadarên Osmanî yên bilind kiriye ku Êzdî ne weke misilmana bêne qebûlkirin û ew bi dayîna 50 lîreyên Tirkî hingê ji kirina eskera leşkeriyê rizgar bibin. Ev jî daxwaza konsolosê Îngilîzan e. Barukin ez ê berdewam ke tebeşevan û gudarê hêja ew peymana hetanekî ew peymana ku ku Êzdî neşne leşkeriyê bi alîkariya Leyard hatibû îmzekirin, ev peymana heta sala 1872 berdewam kiriye. Lê ji vê salê şûn de serfermandarê artêşa şeşemîn li Mûsilê Reûf Paşa Albayê Mihemed Tahir Bey şandibû Mûsilê da ku erka leşkerî li ser Êzdiyan dîsa ferz bike. Piştre Siltan Abdulhamîdê Mecîd Siltan Abdulhamîdê di duan di sala 1885 de jî zextên ser Êzdiyan zêde kirine. Ew bibin misilman, bi zorê bibine misilman. Ê serokê Êzdiya yên ku misilmantî qebûl nekirine, ew jî ciyê wan surgûn kirine. Vê Cebraîl Dawid yanî li virê em bênin ji ber ku Mîrê Şêxa yê Hingê Mîrî Mîr Elî Begê mezin li dijî vê fermana Siltan Ebdulhemîdê di dû derketiye, rayedarê Osmaniyê wî di sala 1892 de girtine şandine Kastamonê. Miwirên Qutaba. Ji wir jî anîne Sîwasê avîtine zindanê. Lê gava begên Êzdiyayê ku hingê li ser xwe bûne, wekî Mihemed Keya, şikir hingê gelek bûne, ew pê hesiyane ku mîrê wan anîne li Sêwasê zindan kirine, ber xwe didin diçin dûre bi kefaletê mîrê xwe berdidin. Weke rahmetiya apê Hemo jî gotî, Mîr jî piştî berdana xwe seredana Dawidiyê kiriye. Yanî ev tev zargotin û dokument li hev û dinê dertên û belkî hinek gelek lêkolîn û zanistiyê dinê jî hene lê ez lêborînê dixwazim ku min dirêj kiribe. Bija birayê Dawid tu dixwazî silavekê cardinê bixwazî tu bêjî tiştekî tê dibêjî mabe em bibêjin tu kerem kî tiştekî tu bixwazî kerem kî ser ve zêde bikî. Na wela te saeta te xweş be û te gelek delal bû û ev a Mîr Elî Beg jî min jî eyn vî hawê te bihîstiye yanî. Belê ev rûspiyê me jî gotin yanî ku hatiye Mîr Elî Begê hatiye. Dawidiyê qonaxa de mîran wirê. Vegera ji hepsê vegeriya ya hatiye Dawidiyê. Erê ji wî ji Sîvasê anîne, Sîvasê anîne Dawidiyê û ji Dawidiyê jî eger berî Dawidiyê çi kîjan qonaxê din ê bi cî bûye ez wê nizanim lê ev me wisa ji ber rûspiya û zargotinê me bihîstiye. Vêca Emeka em nikarin emeka te û malbatê û kesayetê din ê ku me hîn bi dehan kesê din ê hene em wan teva bîne ser ziman belkî me biçekî dirêj jî kir. Em dîsa dibêjin birayê Dawid hêvîdar im min bi vê bermanê bi vê bernamê re hinek ji kesayetî ked û emeka malbata te bi taybetî dabe naskirin. Û eger gotineke te ne gotineke min nikarîbû te pirs bikim tu dîsa bibêjî û eger tu gotinê de de tune bin em dîsa ji ji rejiya xwe hêvî dikin ew silav û peyamên temaşevanên me ji me re dawî şandine bînin. Piştî silav û peyamên temaşevanên me em ê êdî bi dawî li bernama xwe jî bînin. Tişkî ez zêde bêjim tune û saeta te xweş û hekiyê me gudarî dike şeva wan mayî xweş û bimînî di xweşiyê de. Saet xweş em ê pêşin silavê temaşevan û gudarê me bixwînin dûr em ê dîsa xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Eladîn Aras dibêje her bijî mamoste spas keko kekê Eladîn. Çetîn silav ji we re apê Kemal û apê me Dawid saet xweş. Tu dixwazî tiştekî bijî dikarî ji wan re bibêjî kekê Dawid, birê Dawid. Birê me Yilmaz Gören dibê silav û rêz birayê Kemal ser çava keko. Fuat Gören dibê dem baş silav û rêz ji me re ji te re jî birê hêjan. Şerîf Karakurt dibê silav û rêz çarpel medya em tim medyayê ji bîr nakin bîra me de ye ez jî dibêjim yanî ev gotina min bû û dibêje beşdarên hêja weşana we weşan xweş serkeftin. Rêzan Azad mamosteyên hêja zav spas bo cenabê we em jî spas dikin gelo. Ego. Kekê me Şêxmûs Tekal Eşîra Reşiya li Sûriyê û li Şengalê belav bûne. Ew li Tirkiyê heya Konyayê li Kulê jî hene, li Mewlan hene. Saeta we xweş, silav careke din. Rênas mamoste Rênas Azad bibore, mamosteyên hêja êvara we baş û rewşa we xweş û serkeftî bin selav li Kurd û Kurdistanê ê me jî her wisa. Em ji xerîbiyê selavê xwe diçîn. Nizanim tu li xerîbiyê anî na. Em jî selavê xwe li Kurd û Kurdistanê dikin. Kekê me Halis Kina dîsa dibê mamoste selav û rêz ji aliyê bavê min ji bo te mêvan û temaşevanan re. Dibê gelek spas ku tu li ser malbata me ya Mihemed Kaya bername çêdikî. Cemîlê Eloyê Heto ji mala Mihemed Kaya. Spas kekê Xalis. Ev erka me ye ku em ji pêşiyê xwe re mezinê xwe re xwedî derkevin. Harûn Cosar, kekê min ê Harûn Cosar nivîskar, zane û gelek alîkar ya wî jî digije me. A dibê êvar baş, bilikî, çûtikî, çelikî, sewrikî, Omerî, Nasirî, Xelikî, Mifkî, Şêxbilî, Oxcî, Eşîrê, Reşiya ne. Li Anatoliya ne silav û riz. Bo me jî silav ji te û tevaya me Kurdistaniyên Anatoliyayê re. Dengtê de kekê Dawid înca maşallah. Ya tevî te bê peyva xwe ana te tevî reşî îca bû federasyon ha. Ê belê me berê jî got yani reşî ne eşîreke reşî federasyon konfederasyoneke mezin e bi dehan şê beg û mîrê me tê de hene û me wê pirtûka xwe de jî me gotê me di vir de qal kiriye hêvî dikim ê ku bixwaze li wirê vegere. Kekê min Orhan a hevalê me yê mektebê, hevalê me yê ciwaniyê Orhan Onat dibêje êvar baş rêzdar no ez ji we re serketin dixwazim her tim serketî bin. Em jî te paçû dikin. Saet xweş bo peyama te û silavê te. Tê gotinekî care bêjî kekê Dawid. Ez jî silava li Orhan dikim têm çavê wî û saeta wî xweş. Kekê me Harûn cardinê dibê Harûn Cosar dibê tenê ne esîra Serhetê Serhet Seraheta me Bedirxan ji destek daye Reşîd Paşa. A dibê ne tenê eşîra Serhet Serheta Mîr Bedirxan jî destek daye Reşîd Paşa. Wisa Meraşa lê Motke daye. Saet xweş Meraşal Motke ji Almanya çûye taybetî pişta Osmaniyan bigire. Saet xweş birê Harûn ji bo agadariya te. Şikrî Sevim dibe Xwedê xilmeta te qebûl bike şeva we bimîne xweş. Ser çavên birêm. Xêrê silamet. Beharay Hozan Silav û dem baş mamoste. Silav ser çava bi xêr hatî ser çava re bira. Belê ez bawer im kekê Dawid êdî em hem dengê min çû û hem jî wextê me çû. Eger tu înce karî xatirê xwe bixwazî û ez jî dûr em ê xatirê xwe bixwazin û em ê bernama xwe dawî bînin. Kerem kin xatirê xwe bixwazî silavekê gotinekê bêjî. Hekiyê me guhdarî kirine û şeva mayî xweş û bimînin di xweşiyê de û bê teşxele û bê bela bimînin ya Rebî. Amîn. Em jî dibê ez jî dibêjim çend cara jî dibêjim em tê spasdariya we bikin ku hetanekê em karibin em ê bibêjin em tev hev û dinê ve serkeftî bin bila xweşî û azadî li welatê me jî ser bikeve û ez memnûn bim ku ez gelek razî bim ku min xizmetek ji Mêrxasê Êzîdxanê re, ji Xweşmêrê Kurdistanê re, cî warê me ku îro di hîn destê dagirkera de ne, em dijî wanê ka derdikevin û em spasiya tevaya we temaşevan û guhdara dikin her wisa te jî paço dikim birên Dawid ez dibêjim şeva te mîna xweş Xwedê rehetiyê bide te. Spas ji bo Spas ji bo teknîsyenê me jî teknîkê medya çarpel medyayê ku heta vêga sebra wî jî me re hebû mala we hava tevaya hevalan saet xweş. Bimîne xweşiyê de û bi xatirê te û Xwedê bi te re be. Spas dikim birê.